Tenê çend roj in wê Îsraîl Hemasê ji nav bibe. Ev gotina gelek kesan bû dema ku şerê Hemas û Îsraîlê dest pê kir. Di nava agirbarana Xezzayê û teqîna katyoşan û bombeyan de li Xezzayê niha cihê herî bi ewle tonêlên Hemasê ne. Ji bo nîxilasbûna ji bela û ji ziyan û ji metirsiyên şer, tunelên qayîm kûr ji bo fermandar, berpirs û çekdarên Hemasê pir ewle û rizgarker in. Deriyên tunelan ji aliyê her kesî ve nayê dîtin, ji bilî wan kesan, kesên ku baweriya karbidestên sereke yên Hemasê bi wan tê. Di vê aloziyê de, heytehol û metirsiya bombebaranê de lê divê Em jî xwe biparêzin. Biçine cihekî aram, bi ewle, biçime hundirê tonêlekê. Nîşanî we bidim ka wan di nava van tonêlan de Hemasê çi kiriye. Dema mirov tê vê derê, dizane ku şerê Îsraîl û Hemasê ne tenê li asîman û li ser erdê ye. Nihênî û kilîla şer di bin erdê de ye. Ah li vir e. Demek pêwîst e hetanî ku Îsraîl bikeve van tonêlan. Lê gelekî asê û zehmet e. Îsraîlê hêz û çek û şiyanên xwe yên bêsînor li dijî Hemasê bi kar anîne. Lê hîn jî negihîştiye armanca xwe ku ew jî hêlkirina Hemasê ji rih û kokê ve ye. Ê nehênî çi ye? Çima nikare? Nehênî ev e, ev tonêl in. Nahêlin Hemas bikeve. Ê rast e jî tonêl di kûrahiya erdê de ne. Lê ev tonêl Çiyayên bilind û kelhên asêyên Hemasê ne û di qayîmî û serhişkiyê de mîna tora boraya Efxanistanê ne. Ger serê vê tonêlê li te were girtin, nepêkan e tu riya ser erdê bibînî. Tê texmînkirin ku Hemasê bi dirêjahiya 500 kîlometreyan jêr Xezzayê kiriye tonêlên li hevbadayî, bi aliyê rastê, bi aliyê çepê û her aliyekî ve diçin, di xaçerê, fetlonek û peneyan de digihêjin hev. Em vê jî bizanibin ku ne hemû çekdarên Qesam û Boroya Siyasî ya Hemasê nexşeya tonêlan fêm dikin. Kesên ji ser û binê van tonêlan fêm dikin li ser tiliyên destan têne hejmartin. Yanî hejmara wan ne gelek e. Ev der embara çek û teqemeniyan e. Dibêjin nêzîkî 1500 mûşekên Yasîn, 105 yên Hemasê lê hene. Li vir bi hezaran Kilaşinkov, RPG û narincok jî hene. Ev jî depoya sûtemeniyê ye. Hemasê bi taktîkên baldar ewqas gaz û benzîn embar kiriye ku elektrîkê pê peyda dike û tarîtiya vê jêrzemînê pê ronîdar dike. Niha gelek dipirsin, erê dîl li ku derê ne? Xuya nakin. Ez ê niha ji we re bêjim. Heyamekê Îsraîl ji bo her dîlekî tenê dîlekî Îsraîlî zêdetirê 1000 Filistînî azad dikir. Tiştek nema û Îsraîlê ji bo dîtina cihê dîlan nekir. Lê wan nabîne. Dîlên Îsraîlê jî li vê derê ne. Û ji bo Hemasê bûne beşek ji stratejî û ewlehiya neteweyî. Hemasê çawa van tonêlan pênase dike? Dibêje, Tonêl çeka tenê ya bihêz û zindî ya tevgera me û ya gelê me ye. Îsraîl dike nake bi ser riya vir ya van tonêlan venabe. Li vir bi kûrahiya deh hetanî di sih metreyan berpirsên Hemasê xwe veşartine. Ez ê di dawiyê de serî li vî beşî bidim. Li vê derê teknîkên şer, êrîş û hilkutan, lêdan û revê têne danîn. Tê texmînkirin ku 3000 çekdarên Hemasê di nava van tonêlan de hene. Tonêl cihê şahnaziya mezin ya Hemasê ne. Nehêniya man û liberxwedanê, hêz û wêrekiya bilind a çekdar û alîgirên Hemasê ne.